Li esnafan afîşên micadeleya li dijî li hember enflasyonê belav kirin, ev xebat gelek jî hat ecibandin. Em destek dikin vê kampanyayê bera yerlî üretim kullanmış dike. Em vê kampanyayê destek din û ji kampanyayê destek bidin. Di destê wan de afîşên micadeleya li dijî enflasyonê, dikan bi dikan, kargeh bi kargeh digerin. Ev dîmen ji Midyada Mêrdînê ne. 15 xwendekarên keçik ji bo piştgiriyê bidin kampanyaya micadeleya li dijî enflasyonê dest bi xebatê kirin. Xwendekaran afîşên kampanyayê li hemû esnafan belav kirin ku malzemeyên xwe erzantir bifiroşin. Ev xebat jî li navçeyê gelek hat ecibandin û hin kargehan 50% erzanî kir. Di vê ortamê de halîle me xwest ku yanî ev kampanya ku dest pê kirî enflasyon li topyekûn mücadele bera ya me bi xwe alîkariya me 10% bê ne 20 bê 50% bê ji bo ku ferqa me ji îşletmedî bêtir hebe. Tevda ev afîş bela kirin me destek dawa wa jî destek da me ji ber ku ji hefta û hefta ji heft û heft salî ku her kes vê destekê bide hêviya me di vê de ye ji bonî memleketê me ji bonî bajarê me ku hê bêtir bi qewet bê.